Belê bi dehan hezar aware ji Şingalî, rêkeftina Şingalî, egerên necîbicîkirina vê rêkeftinê jî Mamosteyê Zankoyê û Şirovekarê Siyasî Doktor Ebdurehman Şingalî ji Duhokê mêvanê min e. Silav bo te birêz Ebdurehman Şingalî. Destpêkê de yanî bi rastî tiştekî gelek balkêş e. Yanî çawa welatek rêkeftinan îmze dike û wa rêkeftinan jî cî bi cî nake. Çima, çawa wisa dike Doktor Ebdurehman? Dem baş kak Cemal û demê bînerê te jî baş. Spas ji bo mêvandariyê. Bi rastî li hevdîtinên me yên çûyî de jî me gelek em li ser van tewerên bi taybet ya rêkeftina Şingalê em axiftîne. Li demê rêkeftin hatiye îmzakirin di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federaliya Iraqê de sê tewerê gelek giring di vê rêkeftinnamê de hebûn. Hem çi tewerê emnî û tewerê duyê yê îdarî û tewerê sêyê yê avedankirinê. Li wan mesaîlêt emnî de ji encamê vekêşana hêzên neşer'î yan jî ew hêzên bêjîn yên derveyî Iraqê careka dîtir Şingal bêne yanî bêne sehebkirin, bêne vekêşanê û hêzêt emnî ji xelkê Şingal bi xwe bi xwe çi weke polîs çi weke êmnahî di nav Şingal de û her dîse ve bêjîn hevbeşî di navbera Hêzên Pêşmergê Kurdistanê û leşkerê Iraqê de li dewrûberên Şingal bihête parastin. Ev e baştirîn çareserî bû ji rûyê emnî ve. Bo çunke ev e daweketin êdî ladana yasayî û xiroqatê dîtir yê emnî û her dîsa ve gef ji layê dewletên dîtirên iqlîmî ve li ser Şingal neyê nekirin û nemînît. Ev e xala yekê. Xala duyê ji layê îdarî ve em hemû dizanîn Noke feraxeka îdariya geleka mezin a li deverê hey we ji bo xelkê Kurdistanê jî bi giştî we xelkê Iraqê jî ron bibîtin ku Şingal ne tenha çend komelgeyek û du sê gundek in. Devera Şingal devereka geleka berfireh e, devereka geleka stratîcî ye, li layê sinorî ve gelek hatin û çûn lê tête kirin. Pêtivî ye îdareka ya rêkûpêk, îdareka xemxor, îdareka ku Şingaliyan û xelkê Şingalî bît ev ca çi bisilman çi êzidî, Pêk ve bişên evî vî warî careka dîtir îdaredaneka baş bo biken we ev karesat û mergesatê bi serê şingaliyan hatîne bi şêweyekê giştî ev birînêt wana bêne sarêjkirin çunke birîneka geleka qol e, karesatêt gelek mezinêt lê dirust bûyîn eve wekû barê îdarî jî. Xala sê jî ku geleka giring bû warê avedaniyê bû di warê avedaniyê kirinê de. Noke jî Li sinûrê qezaya Şingal û devera Şingal bi şêweyekê giştî yek cade, yek xanî, yek bêjîn avahiyê durist nemaye. Ne cade û ban in, ne av in, ne projeyê kehrebê ne. Eve şilayê avedaniyê û xizmetguzariyê ve jî Şingal gelek gelek paş ve ketiye. Şingal gelek hatiye xirabkirin. Lewma dema em dibînîn xelk venagerît, xelk ji ber van her sê xala venagerîte cih û warên xwe. Xelk newêrît, yanî ji nahiya emnî ve newêrin we ji nahiya îdarî ve jî çi tiştê dîtir nîne we ji warê xizmetguzariyê de jî. Li ser vê jî ka carê boçî heta nûke nehatiye cêbecêkirin çunke hikûmeteka ya ya federalî ya bi hêz li Bexda nîne ku kontrola ewan hêzan biket ewê di nûke li nav Şingal de. Yanî bila bo xelkî wazih û rûn bîtin ku ev grûpên çekdar evê di nûke li ser erzê waqi'ê di Şingal de ne Bi axiftina Serok Wezîrê Iraqê û bi axiftina Hikûmeta Merkezî ya Iraqê naken ya Yanî em karin bêjin Doktor Ebdurehman, Doktor Ebdurehman em dikarin bêjin ku hin destên derekî îrada xwe zêdetir ji Bexdayê li ser Şingalê disepênin. Belê, belê bi rûn û aşkirayê ez dibêjim, wazih e, dîr û nêzîk hemî vî çendê dizanin, ev hêzên noke ku desthelata Şingal li destê wan de ye, qet bi hikûmeta federalî ve girêdayî nînin, awamirên xwe û raspardên xwe ji hikûmeta Iraqê wernagirin, desthilatdarên Iraqê kontrol li ser van grûpên taybet ev ê di nav welaî û Heşda Şe'bî di nav Şingal de nînin, Awamirêt wan, raspardêt wan ji derveyî dewletên eqlîmî bo wana tên. Ev ca tu dê bînî meselen Îranê ku hejmûneka geleka bi qewet nûke li ser Şingal peyda kiriye. Ekîd piştî van guhartinê li deverê hatîne kirin Rojhelata Naverast ev projeye dê sizbît. Bes berî heta berî heyvekê jî Îranê gelek bi sextî û bi giringî şûl li ser vê devera henê dikir. Her dî seve em ji bîr nekeyn dewleteka wekû Tirkiye jî ya eqlîmî biyanoya hebûna hêzên çekdar û hêzên dîtir. Yanî tu tesewir bike kak Cemal. Careka dîtir jî ez bêjim here digel cenabê te de me ev babete behs kire ve. Yanî Heşda Şe'bî li ser fetwayeka mercicê mezinê berêz Sîstanî dirust bû ji bo berevanîkirina deverên Bexda û ew deverên şîenişîn lê heyîn. Yanî nûke meqûl e, beraqil e êkê Êzidî Heşda Şe'bî bît. Yanî xelkê Êzidî bû bîbîte Heşda Şe'bî. Ev e çi çi bi xwe vedigirîtin? Ev e çi hilidigirît? Ev e wê çendê ji bilî ku destên derekiyê di nav de heyîn we ji bilî têkdana deverê çi manaya dîtir li xwe hilnagirît we divêt em ji bîr nekeyn jî. Halê hazir ji 2014 2003 û heta 2014 destê avedaniya Şingal de hatiye kirin, xizmetkariyên bo Şingal hatine kirin, Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo bo Şingalê dikir wekû deverên madê 140. Ji 2014 were heta roja evro destê hikûmeta herêmê nagehte deverê, em ê dibînîn devera çi lê hatî û ya çi rewş de. Doktor Ebdurehman nuha wekî te kerem kir, yanî xelkê me yê Êzdî qurbaniyên mezin ê rewşa Şingalê ne. Yanî niha bi dehhezaran xelkê Şingalê ê got kampan de dijîn, aware ne li bajarên din ên Herêma Kurdistanê. Yanî erka dewletê, erka dewletbûnekê beramberî welatiyên xwe çi ye? Bo çi bi cînakê Iraq wî erkê xwe yê dewletbûnê beramberî kesayetiyê Êzdî aware? Kerem ke Doktor Abdurrahman. Kak Cemal, em ê tu tiştekê wisa yê diaxivî ka behsî dewleteka muesesatî ya modern ya rêkûpêk ya bi hêz tê te kirin. Ev ev dewletê bi quwet vê dikin. Iraqê de ev Iraqa nûke çi binemayê dewletbûnê li Iraqê nînin. Tenha rewalet e, tenha şikl e. Naveroka xwe de Iraq wekû dewlet, wekû dewletdarî, wekû sîstem, wekû hukm tiştekê vala ye. Deverekê bû devereka dîtir pêkvegirêdayî ne, Iraqa dabeş e, hêzên siyasî ne yanî ne bes tenha wekû rewalet Iraq dewlet e. Di naveroka xwe de çi binemayê dewletbûnê nînin. Ev e êk carê. Du, bi dirêjahiya mêjûya xwe we bi taybet li devera Şingal jî Êzidiyan qurbaniyên gelek mezin dayîne. Yanî sera neteweyî, sera ayînî behra pitir, ew fermanê bi serê wan hatîn heta roja evrûke jî yanî Êzidî wekû tak hest bi wê çendê nekiriye ku endameke vî welatî ye, hawlatiyekê vî welatî ye, bi vê axê vê girê de. Yanî hemû gava takê Êzidî corekê şikestinekê di naxê xwe de yê hey yê birîndar e beramber ew jî ne guneha wî ye, guneha layenê dîtir e evê bi wî çavî disehkete takê Êzidî. Lewma em evrûke dibînîn birînê di gelek qolê heyn ser astê derûnî derûnekê gelekê yê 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 xirabê bo wana peyda bûy bo takê Êzidî. Îşlayê bêjîn xizmetguzariya û madiyata ve jî baredûxekî gelekî xirab e. Ji bîr neke kekê Cemal çadir Mirovê çêtin bo 20 roja bo heyvekê li ber baranekê têve bijît. Çadir ne cihê deh salên jiyanê ne. Yanî ew ê ew zarokê noke tu li nav kempa dibînî noke jiyê wî deh sal in. Ew ê berî ew ê emrê wî deh sal noke jiyê wî 20 sal in. Yê bûye genc. Yê genc bûy di awarebûnê de, yê genc bûy li bin çadira de. Ev e dê li paşerojê jî ev kesayetiye ev mirove bi duristî mezin nabin. Bi duristî nimûa wan e yan jî geşekirina wan, têgehiştina wan, dinyabînîna wan bo paşerojê dê ya leng û seqet bîtin. Lewma bi erkê em ji bîr nekin jî yanî heger tu her pisyara û bi wê ve jî girêdayî erê dewletê zilhêz bo çî zextê li hikûmeta federalî nakin ku ev mewzûî çareser kene çareser bikin. Em ji bîr nekin jî dewletê zilhêz berdewam li dîv berjewendiyên xwe kar dikin. Ev binemayên demokrasiyetê û mafê mirov û mafê nizamê çi û heta Doktor Ebdurehman çi esl û esas ji bo nîn bes tenha bo reklamê ye. Belê Doktor Ebdurehman her ez dixwazim wê bizanibim yan niha çareserî çi ye? Tê gotin, tê gotin ku niha Iraq wekî ku yanî razîbûnek li ba wê peyda bûye ji ber ku aware venagerin ew jî erkê xwe bi cî nake niha ku rêkeftina Şengalê mimkun e cî bi cî bikî. Tu tu çawa dinirxînê Birêz Ebdurehman? Eger îrade hebû tiştekê gelekê bi asan û sanahî ye ku ev rêkeftinname bête cêbecêkirin û hemû gava jî li ser wereqê, di nivîsînê de, di ragihandinê de xalêt gelek baş in, xalêt îcabî ne. Lê ser erzê waqe dema dibîte bo cêbecêkirina wê hindek grûp, hindek dest nahêlin eve bête encamdan. Lewma. Eger ev rûke û bi taybet piştî ev guhartinên yên van heyvên çûyî li Rojhelata Naverast peyda bûyn, helbete dê karîgeriyê li ser hevkêşa siyasiya Iraqê jî dê ketin, çunke nûke Iraq ya ketiye bin zûma van guhartinên henê û bi taybet ev gefên Îsraîlê li ser van grûpêt welaî û grûpêt çekdarê yê dewletê di nav dewletê de. Lewma min bawer e rêkeftinek bête kirin ku di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal de çareseriyekê ji bo vî baredoxê hindê metirsîdar bête dîtinê. Her çawa wekû bo nimûne kempa Holê û xeyrî Holê nûke di babeta de ne ka çawa bêne çareserkirin. Min bawer e babetê van awarên Êzidî, awarên xelkê Şingal jî evên derveyî Şingal bête çareserkirin we baredox bi zivrî te ve we Bo me hemiya ji ya ron û aşkira bîtin ku take çareserî ji bo vegerandina xelkî we ji bo avedankirina Şingal ew e ev rêkeftinnameye bête cêbecêkirin, wez'ê wê yê emnî bête parastin, avedanî lê peyda bibît, îdareka xomaliya Şingaliya resen ya kurdbûna kurdistanîbûna xwe li Şingal bête girêdane çunke em ji bîr nekeyn Şingal ji bilî girêdana wê ser bi Kurdistanê ve Şingalê hîç çareseriyeka dîtir nîne. Ne hikûmeta merkezî ya Bexda, hikûmeta federalî bibûre ne li Bexda şê tiştekî bo Şingalê biket, ne li Tehranê şên tiştekî bo Şingalê bikin, ne li Enqere û ne li Rojava şên tiştekî bo Şingal bikin. Ya bo Şingal bête kirin tenha Kurdistan Kurdistan e û hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lewma hîviya me ew e em temenayê dikeyn ku ev rêkeftinname eger îradeka paqij hebît di mawê sê heyva de deyête jêbecêkirin. Hêvîdar im ew îradeya peyda bît û destên derekî bêne vekêşan ji vî babetê henê. Spas bo wan nirxandinên tê zelal Doktor Abdurehman Şingalî ji Duhokê li gel me bû.